Partiya PYDê dest bi bangeke din ji bo çekkirina û leşkeriya neçarî li ciwanên Kobanê kir di bin gefa girtinê û sizadanê. Do her yek ji desteya bi navê Berevanî û Parastinê û Rêveberiya Giştî ya Erkê Parastina Xweser yên bi ser Partiya PYDê ve daxuyaniyeke hişyarî û agahdariyê ji bo xweradestkirina ciwanan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî di bin gefa sizadanê de belav kir. Di wê daxuyaniyê de hatiye, divê hemû ciwanên devera Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê ku ji dayikbûna wan di navbera yekê yek 1986an ta ku yekê hezêrana 1998an ango her ciwanek temenê xwe di navbera 18 ta 30 salî be, divê xwe radestî çekdarên PYDê bike ji bo tevlî leşkeriya wê ya neçarî bibe. Her di wê daxuyaniyê de hatiye ku ew ciwan di navbera 6 ta 24ê vê mehê xwe radestî çekdarên PYDê bikin û her ciwanek piştî wê demê xwe radest nekiribe wê rastî sizadanê were. Li devera Kobanê weke deverên din yên Rojavayê Kurdistanê bi sedan ciwanên Kurd ji aliyê çekdarên PYDê ve li jêr behaneya leşkeriya neçarî têne revandin û gelek ji wan ciwanan yekser bê rahînankirin ji bo beriyên pêş yên şer û li navçeyên ne Kurdî têne veguhestin û şehîd dibin. Mîna vê dawiyê ku piştî şehîdbûna derdora 1000 ciwanên Kurd li navçeya Minbicê ya Bakurê Sûriyê û piştî ji derxistina wê navçeyê ji destê DAIŞê, çekdarên PYDê xwe vekişand bo rojhilatê Çemê Furatê û ew navçe radestî grûpên çekdar yên xwecehî kir.